Gava em li Dîroka Mirovahiyê dinêrin, em dibînin ku şêwazên derbirîna hest û ramanan ji zimanê axaftinê pir kevnartir in. Berî ku mirov ziman wekî amûreke sîstematîk a ragihandinê bikar bîne, şahî, tirs, hêrs û keserên xwe biriya tevgerên laş nîşan dane. Di vê çarçoveyê de laş bûye yekemîn amûra derbirînê û tevger jî yekemîn zimanê mirovî. Bi derbasbûna demê re ev tevger ji hêsaniyê derketine û bi bandora jiyana civakî, erd nîgar û pêşketina çandî şêwe û taybetmendiyên taybet girtine. Şêwazê jiyanê û rûdanên dîrokî yên civakan ev derbirînên laşî ji nû ve sêwiran dine û wiha kirine got bibin hilgirê bîranîneke komî û sîstematîk got em îro jê re dibêjin Govenda Kurdî. Govend ne tenê nîşaneke estetîk û ciwankariyê ye, lê derbirîna ezmûnên dîrokî û têkoşîna jiyana civakê bi zimanê laş e. Erdnîgar, abhewa û rewşa civakî, rîtim, lez û karaktera Govendan diyar dikin. Got di bingehê de guhertina hewla manê û pêştgiriya hevdû nîşan didin. Gava em di Govenda Kurdî de kûr dibin, em bi zelalî dibînin got pêkhateya wê pişta xwe paşxaneyeke kûr a dîrokî û civakî ve girêdaye. Di reh û rîşalên Govenda Kurdî de rohekî têkoşînê heye got dikare wekî xebat an doz were binav kirin. Ev bi xwe ne tenê şerekî laşî ye, lê têkoşîneka man û parastina nasnameyê ye. Ji ber vê yekê, tevgerên tund, biryardar û rîtmên di nav Govendê de sembolên meş û berxwedanê ne. Yek ji taybetmendiyên herî diyar ên Govenda Kurdî têgihîştina ji rîtmê ye. Di van Govendan de rîtim ne girêdayî qalibên klasîk ên mûzîkê ye, lê mûzîk bi xwe xwelgorî tevgerên lîstikvan û govendgeran digûncîne. Ango rîtim li gorî tevgera peyan tê sêwirandin û lêdana da holê şopê davêje ser gavên lîstikvanan. Di encamê de Govenda Kurdî wekî kevnartirîn şêwazê derbirînê û mîrateke çandî ya pir bihêz e ku dîrok û hestên civakan vedibêje rojameya îro. Govenda Kurdî jî wekî mînakên bêhempa yên vê mîratê di her gav û tevgerê de şopên çîrokekê, berxwedanekê û hebûnekê hildigire ku ji raboriyê gihîştiye rojameya îro.